Kurdin me mafya hay milli kolektif Partiya Mafu Azadiyan Hakpar li Enqerê dehemin kongre asayî li dar xist. Serokê giştî yê Hakparê Düzgün Kaplan di vê kongreda cardin hate hilbijartin. Hakpar 22 sal berê dibin serokatiya Nebiyê Şêx Saîd Abdulmelik Fırat da hate damezrandin. Di destpêkê de heta niha jî di bernama xwe da li Tirkiye li Herêma Kurdan daxwaza federasyonê kir. Di kongreda jî Düzgün Kaplan di axaftina xwe da ragihand ku li Tirkiye pirsgirêka Kurd bi Federasyonê Pêkanê were çareser kirin. Kaplan li ser kongra dehemîn jî rawestiya wê hestê xwe wiha anî ziman. Yani partiyek legal ev ku legale mecbur 2 sal carekê da kongreye xwe çêbike. Yani him rêveberiyê xwe bigore hesab bide ev kongre yê asayî mecbur e. 2022 ez wek û hevalên min wek rêveberiyê em hatin hilbijartin 2 sal tamam bû niha jî Gulanê da kongreyê nû çêdikin. Di kongreda gelek kesên vexwendî jî hebûn. Berdevka Partiya Wekevî û Demokrasiyê Dem Partî Ayşegül Doğan li ser navê partiya xwe beşdar bû û li vê derê aqaftinek kir û yektiya Kurdan daxwaz kir. Endamê NKS, PDK Bakur, Partiya Welatparêzên Kurdistan, Kurd Kav, Partiya Deva û gelek nûnerên rexistinên din jî beşdarî vê kongrê bûn. Peyama serokê giştî yê CHP Özgür Özel jî di kongrê da hate xwendin. Partiya me Mafu Azadiyan me wisa kiriye ki em bûnî ciya û mesajê herkeskî. Hem zanan hem rewşenbîr hîr û cî dîtinekî axaftinekî baş kirin. Ez bawer dikim ki konkura me ji niha da dikarin bizanin bibin ki serkeftinekî mezin e. Ji helkê Kurdistanê ra pîroz be. Hakpar 22 salan peş da her daimî kongreyekî xey serfiraziyê kiriye. Ew kongre jî li pêşerojê tê xuya kirin ki em ê li navçeyan li bajaran teşkîlatên Hakbarên xort çêbikinî û li car wê kar bikinî. Di kongreda jî diyar bû ku Hakpar ji vir û pêda wê zêdetir di nav gel da hewildanên xwe derxe pêş. Çalakiyên xwe zêde bike û di nav Kurdan da jî daxwazê federasyonê bîne ziman. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.